Piştî çekdarên Desteya Tehrîr Şam bajarê Efrîn û derdorê dagîr kirin, hat gotin, bazareke siyasî di navbera aliyên peywendîdar ên hinavherêmî û navdewletî de çêbûye. طبعا الذي جرى في منطقة عفرين كان هناك تنسيق. Tişta ku li Efrînê çêbû hevahengî di navbera Tehrîr El Şam û grûbên çekdar Silêman Şah Feyleq El Şam, Ehrar El Şam û Hemze de bû. Eger em bi paş de vegerin, tişta li Astana û Soçî di navbera welatên garantor, Rûsya, Tirkiye û Îranê de çêbûye, ew jî radestkirina çend navçeyan bo hikûmetê û Rûsyayê bû. Her wiha tişta li Efrînê çêbû bi rêya rêkeftinekê li Tirkiyê pêk hat. Hemû aliyan sûd jê wergirtine ji xeynî gelê Sûriyê, Tirkiye, Rûsya, hikûmeta Sûriyê û her wiha Amerîka jî. Lê ji aliyekî din ve çavkaniyên nêzîkê hikûmeta Tirkiyê dibêjin, tişta li Efrînê çêbûye tenê planek e ji aliyê artêşa Tirkiyê ve bo rêkxistina grûpên çekdar di bin yek fermandariyê de bo bicîkirina aramiyê li Bakur û Bakurê Rojavayê Sûriyê. Di vê derbarê de lêkolerekî Peymangeha El Şerq El Ewsat tekez dike, Tirkiye dixwaze aramiyê li Bakurê Sûriyê pêk bîne da ku rê li ber pêla koçberiyê ji Sûriyê bigire. Hevdem koçberên Sûrî li ba xwe vegerîne welatê wan. Lewra şer û pevçûnên grûpên çekdar rêgir bûn. Niha Tirkiye dixwaze bi rêya Tehrîr Şam van grûpan kontrol bike. Li gor Tora Sûrî ya Mafên Mirov di navbera Adara 2020 heta Kanûna 2021 de grûpên çekdar ên ser bi Tirkiyê li Bakur û Bakurê Rojavayê Sûriyê û Serêkaniyê 184 caran dijî hev şer kirine. Lewra Tirkiye neçar bûye rê bide Desteya Tehrîr Şam meydanê kontrol bike da ku bikaribe ji nû ve kaxezên serbazî û siyasî li navçeyê berdest bike. Lolo Xan, Rûdaw.